Ji we re îro behsa petrol û gaza Sûriyê çi di bin destê Rêveberiya Xweser de çi jî di bin destê hikûmeta Sûriyê de tevî ku li gor hinek zanyariyan dahata firotina beşekî ji petrola navçeyên Rêveberiya Xweser bi qasî 51% ji bo Rêveberiya Xweser e û 49% jî ji bo hikûmeta Sûriyê tê şandin lê ne hikûmet ne jî Rêveberiya Xweser li ser vê yekê mukir nayê yanî îtîraf nakin ku ev qas petrol dest wan de ye ev qas diçe ji bo hikûmeta Sûriyê diçe. Rûdawê lêkolînek kir li gorî wê lêkolînê niha li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê rewşa sektora petrol û gazê bi çawa ye? Ez ê niha ji we re bi grafîk bêjim. Li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Dêrezorê, Rojhilatê Dêrezorê ji ber ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye, 90% zeviyên petrolê di destên Rêveberiya Xweser de ne. Hesab bikin yanî gelek e. Hikûmeta Sûriyê çiqas destê wê de ye? Binêrin, 90% çû çend ma? 10%. Hikûmeta Sûriyê jî 10% petrol û gazê di bin destê hikûmetê de ye. Li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Dêrezorê ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye, Rêveberiya Xweser 50% wêstgehên gazê di dest de ne yanî sentralên gazê, mehetên gazê di bin destê Rêveberiya Xweser de ne. Hikûmeta Sûriyê 50% wêstgehên gazê di dest wê de ne. Berî şerê navxwe yê Sûriyê yanî berî sala 2011 an hikûmeta Sûriyê rojane 400,000 bermîl petrol berhem dianî. 400,000 bermîl petrol kengî berî şer dest pê bike yanî berî sala 2011 an. Niha Rêveberiya Xweser rojane çiqas bermîl petrol berhem tîne? Rojane 80,000 bermîl petrol ji aliyê Rêveberiya Xweser ve tê berhemanîn. Yanî rojane 80,000 bermîl petrol di destê Rêveberiya Xweser de ye. Li gorî hikûmeta Sûriyê di navbera sala 2011 û 2022 de Sûrî bi qasî 107 milyar dolar di sektora petrol û gazê de ziyan dîtiye. Şerê navxweyî yê Sûriyê ku ev 11 sal in berdewam dikin çiqas zerar gihîştiye sektora petrol û gaza Sûrî 107 milyar dolarên Amerîkî. Di dawiyê de pirsek tê meydanê ne. Ez bawer dikim ev pirs niha di serê her yekî ji we de heye ku li vê bultena me temaşe dikin. Madam 90% petrola Sûrî û Rojavayê Kurdistanê di destê Rêveberiya Xweser de ye. Madem 50% gaza Sûrî di destê Rêveberiya Xweser de ye, çima rewşa aborî li herêmên Rojavayê Kurdistanê û Rêveberiya Xweser xerab e? Çima weke tê xwestin gaz, mazot û benzîna baş bi erzanî dest bi xelkê nakeve?